Mesrûr Ednan Birîndar ê ji bajarê Dêrikê ji roja çarşema borî ve ji aliyê kesên nenas ve hatiye revandin. Mesrûr Birîndar dema ku li ber pezê xwe bû ji aliyê grûpeke nenas ve tê revandin û ji wê rojê ve agahî li ser wî tune ye. Ev bûyer li ser rêya navdewletî a girêdayî Tilkoçerê rû daye. Malbata Mesrûr bi rêya Ronahî TV bang li her kesî dike ji bo vegera kurê wan tebigerin. Her wa Hecî Birîndar ku apê Mesrûr e, dibêje hêzên asayîşê ji roja çarşemê ve dest bi lêkolîn û lêpirsînê kirine û diyar kirine dê heta vegera kurê wan di nava kar û xebatê de bin. Heval piştî em ewil pê hezayî ji xwe saet heştê êvarê em pê hezan. Ev saet du nîv çê bûye. Piştî bu kurik re ji texrî babî nehatî malê ku hatiye malê nehat malê nû got em lê digeran şev lê geran. Me elmê hevala hemiyê pê xist, me elmê asayîşê pê xist wê şêvê de. Bî siba sihayê jî em çûn lê digeran. Dostê me ji ereb camê re zehf in. Ji derda ji gelek wek me re ji telî got va trompêl me dîtiye ji derdara wê de. Em çûn cem trompêlê. Me elmê asayîşa hevala Sirkoça pê xistin hatin cerîmê hatin. Me got destê xwe nadin trompêlê heta hatî. Hatin sekinî fekirînê. Got trompêla xwe bin malê û çûn cem wayê cinan û wa Tehqîq wa re vekirin ji wa girtine. Belê belê ev kes vê bin girtin yanî ev car ev kurik carek dî kuriyek dî bigire carek dî yek dî bigire. Cemaetê ereba ji eşîrê ereba gelek pê rabin yê kirmanca li hev rûnin îctîmaekî çêkin seva tiştê û hema yek kirmanc here minteqê wa bigirin ew xwe tê minteqê me Me'ez û Mukerrem Hemîd re gerek kes ey nakin. Gelek ser bisekinin hikûmet ser bisekinin eşîr ser bisekinin tişkî lijnekî çêkin îctîmaekî çêkin ser vê tiştê. Ti hed gî jê re dan. Ev kesên holê naskirî ne. Her kes kî minteqa xwe zanin kî ji derda ji gelek.